Me tiştek ji we re amade kiriye temaşevanên hêja. Hûn ê çawa xwe ji erdhejê biparêzin? Meselen dema ku tu li mal bûyî û tu bi erdhejê hesiyayî divê tu çi bikî? Ev gelek xalên girîng hene. Me ji we re ew xalên girîng anîne ser vê vîdeo lê zehmet nebe baş bala xwe bidinê. Berî her tiştî Divê tu çi bikî? Berî her tiştî divê tu panîkê, qerbelixê di mal de çênekî, zarokên xwe, endamên malbata xwe netirsînî. Ev gelekî girîng e. Divê tu hem xwe û hem jî malbatên xwe, endamên malbatên xwe panîkê, tirsê di nava wan de çênekî. Dizanim yanî erdhej e, tirsê çêdike lê divê tu aram bî, hêdî bî, netirsî. Ne zarokan bitirsînî ne jî kesekî ji mala xwe bitirsînî. Bi aramî û bê qerebelixiyeke mezin rehet derkevî derveyî avahiyê. Ev gelekî girîng e eger tu di mal de bî. Cihê ku tu derkevî derve divê çawa be? Cihekî fereh be, meydan be hîn baştir e. Yanî tu ji tu ji nef min îro dîtin meselen ji avahiyê derketine Min ez jî pê hesiyam, derdora saet yek û nîv bû. Ji avahiyê derketine çûne di bin avahiyê de rawestiyane. Eger tu ji avahiyê, apartman be, şiqe be, bilind be, tu ji mal derketî neçî li kêleka wê avahiyê nesekinî. Biçî cihekî fereh, cihekî dûrî daran be, cihekî dûrî kehrebê be, cihekî dûrî avahiyan be. Gelekî girîng e. Ya herî girîng çi ye? Eger tu di şiqê de bî, di wê şiqa te de, di wê apartmana te de mes'ed hebe, ansesor hebe, wê ansesorê bi kar neyîne, di derecan de dakeve. Çima? Di dema erdhejê de dikare ziyaneke mezin bigihê ansesorê, ansesor kar neke, yanî mes'ed kar neke, tu jî bê çare di wê mes'edê de bimînî, yanî ew gelekî xeter e. Ji ber wê yekê dema ku tu bi erdhejê heziyayî, Mes'edê bi kar neyne. Li kêleka dîwar û pencereyên avahiyan raneweste, nesekine. Gelekî girîng e. Çiqas tu ji avahiyan bi dûr kevî ewqasî baş e. Eger jêrzemîn qebû yanî di avahiya te de hebû, bikeve jêrzemînê. Meselen te eger xwe negihande dervayî avahiyê, zû xwe bigihîne jêrzemînê. Eger te mecal nedît ji mal derkevî, zarokên xwe û tu bi xwe xwe jî bi xwe jî çi bike, serê xwe têxe bin masê, xwe bixe bin masê, destê xwe deyne ser serê xwe. Ev pisporên erdhejê vê yekê dibêjin. Kehreba û xaza malê bigire, vemrîne kehreban. Şorta wê daxe, bira ne kehrebe kar bike ne jî gaz kar bike. Tiştekî din jî gelekî girîng e, hûn dibînin. Eger tu di otombîlê de bî, Tu otombîla xwe dajoyî, seyara xwe, ereba xwe dajoyî. Dema ku te dît erdhej heye, berdewam neke. Çi bike? Raweste, ji otombîlê derkeve û bira ziyan negihê te. Ev xalên gelekî girîng in ku pêwîst e her kes bala xwe bide van xalan pêk bîne. Hêvî dikim we guh dabe min û Dema ku we dît erdhej heye, ev tiştên ku we li ser ekranê dîtin, tiştê ku min ji we re gotin pêk bînin, bêguman wê gelekî baş be. Yanî hûn dikarin jiyana xwe ji erdhejê biparêzin.